Eşwaq Han ev çend roj in çîroka te tê vegêran li ser hemû dezgehên mîdyayê li cîhanê û her kes bi çîroka te dizane tu ji Elmanya reviyayî ji DAIŞekî ku li Iraqê te girtibû, te sebî kiribûyî, tu firoştibûyî. Heta niha hikûmeta Elmanî çi bersev dane te? Elman tê te bam ne nayê te bamê û weka ew am hemû kêş min diba û qisam hemû nivîsîn li ba xwe dibêjin em texsîr nakin ji we re û ew jî kiş aliyê xwe ve texsîr nakin yanî polîsê di Elmanya hemû li hilwî zilamî digerîn bes hîç negirtiye. Baş e, tu ji Elmanya vegeriyayî Iraqê, çima te bawerî bi polîsên Elmana nebûn ku Ebû Hemam bigirin ewê û DAIŞ'ê ku tu girtî? Ne min bawerî pê nebû bes çi min newîre yanî me hûn nîvekê piştî wê şixulê ez yanî piştî ke min dîtî me hûn nîvekê ez mam tiştek nekirin min newîre ez bitir li wê derê bim yanî ne baweriya min polîsê di wê derê nedihat. Te karî bêjî polîsê Elmanî kanî Ebû Hemam çi kes e, şiklê wî çawa ye, rengê wî çawa ye, yanî tu karî ji wan re bêjî ji ku bikaribin tu alîkariya wan bikî wîne bigirin? Min mutewasifatê êd Ebû Hemam hemû dane polîsê di wê derê resimandin û derê xistin yanî şiklê wî dibû êka resimandîn û reqemek dane min got nem ka te caka dîtirê dîtir têlefona me bike û min newîra bitirz li Elmanya bimînim. Eşwa xanim tu niha li Herêma Kurdistana Iraqê tu ji Elmanya reviyayî tu dibêjî Ebû Hemam kesûkarê wî Iraqî ne û li Iraqê ne xelkê Bexdayê ye niha tirs li ser te heye li wê derê li Iraqê? Teb'an yanî taze li Iraqê dême tirs li ser min û aîletê min û bavê min wan heye. Ji ber heka yanî çîroka min derketiye çîrokeke duweliya em û li çend dinya Xwedê hemû kê geriyaye û dinya Xwedê hemû zanê heke çend dewlet hemû li vî Ebû Hemamî digerî. Ekîd niha min li xeteriyê de yîne û aîletê wî hemû li Iraqê de û nîvî ji aîletî li Elmanya ye. Lazim e yanî tiştekî ji me re bikin. Heta min li Iraqê de yîne lazim guhê wan jî kî li me bê heta cekê min dernekevin ji Iraqê. Baş e, te divê tu vegerî Elmanya, ji te re baştir be yan wir baştir e? Ez newîrim vegerîme Elmanya. Yanî ew ê heke sextîsab kirîm sê heyva zel destê wî de çim li Elmanya bibînim ez newîrim li vegerîme Elmanya. Yanî ez nabijim ew ev der emantir e ji Elmanya. Bes heke tişteke min hat rojekê lazim li ba aîletê xwe bim ez na li derekê bim ez ev tinê bim. Eger ji te re gotin wan Ebû Hemam girtiye, tê çi bikî? Tu li bimînî Heke Ebû Hemam Iraqê yan tê girtin vêca vegerî? Heke Ebû Hemam girtin dû re vêca ez karim bîşme wan ez ê mînim ya ez ê ême Elmanya ji ber heke Ebû Hemam îl Elmanya de bê ekîd 100% aîletê di wî ew û sûkê di wî hemû li Elmanya de ne û sed DAIŞê hevalê dî li Elmanya jî deyne niha. Ez bi aîletê wî re dipeyivtim hinga heke ez li destê DAIŞ de û aîletê wî digot em digot min te xelasî Bexdayê kin û li hewiyekê şixulî min derîne Bexdayê. Ez û Ebû Himam her du vêk re derkevne Bexdayê nêv aîletê wî. Li wî wextî tu li kî derî bûyî? Ez wî wextî li Rembûsî bûm û li Şingal de. Wan dixwest te biben Bexdayê? Belê, nêv aîletê xwe. Û te aîletê wî nas kir mane yanî jina wî te nas kir yan aîletê wî çi kes bû? Ez wê hingê bi aîletê wî hemû kê re peyivtim hinga zan destê wan de dakê re bab re bira re bi metê re ez bi çend aîletê hemû kê re peyivtim hinga zan destê de. Wan çi digot kêfa wan dihat yanî wan pê xweş bû keçek hatî sebî kirin destê. Gelekê keyfa wan dihatê te wan diviya bi esra weqt min ji nêv DAIŞ derînin jî got ez bigihime yanî bigihime aîletê wan bes piştî heke min dîtin divê bi dizî min ji yanî şingal wan derînin û ji nêv êxsîrê dîtirê derînin min bibine dereke dîtirê bê êxsîr min newîra wextêke min dîl hew yekê dişixulin çi mecalê xwe min dît min baz da û wî yê DAIŞ digota me digot heke niha rojekê tu çûwe kê derê Û te ji ba min baza ke tu gihişte kî erdê Xwedê ez ê tê min li wê dirê seft kim. Û ve şahidên min heyne heke heke piştî ez min baz dayî jî heke wî Ebû Humamê û keçik girtbûn û lîd dan û digot nê tê digot heke nuha me ji aqil xur dîtiye me çim gihnê tê û lazim e bi esra weqt ez çime Erbîlê ji Erbîlê çim ka min ê ji aqil kur ez bigihimê tê. Yanî ez ji roja ke ez xelas bûm heta nuha ez ji xwe tirsam. Baş e çima Ebû Hemam li dû te digere? Yanî çima mebesta wî tu bî tu te bibîne careke din û Nizanim. Ez jî vî tiştî nizanim. Eşwa xanim te ez dizanim li Stuttgart li Elmanya gelek xanimên Êzdî li wir in. Dibêjin ku hinek xanimên dî jî DAIŞ dîtibûn li Elmanya. Wan nas dikirin. Tu dikarî ji me re bêjî vê piştrast bikî ku ev rast e? Belê rast e, weke bi seda keçikên Êzdiya heyne li Baden-Württemberg hemûkê ne bes li Stuttgart. Êl DAIŞ dîtîne bes de nakin, napeyivin, weke dibîjin her ken hezlama go wê bijin ya kilawatên ya tiştekî ne rast e ku em de nakin û her ew jî Êzdîn û her ew jî giş destê DAIŞ feltîn ew êl DAIŞ ke dîtîn ke herezê di wan bûn li Iraqê heke wext hesab kiribûn heke li ba wan bûn el muhîm ew jî kib DAIŞ re bûn heke vê bila çi ew ê ew bin û wan keçika û qenc nas kirine û silamê DAIŞ. Baş e tu çi dixwazî niha? Ji Elmanya tu çi dixwazî? Ji bilî girtina wî. Yanî her kes dixwaze Ebû Hemam bê girtin ji bo xetira wî li ser te nebe û li ser kesê dî nebe. Lê ji bilî wê ne tu çi ji wan ne dixwazî? Tu çi dibêjî wan? Elmanya. Yanî min divê Elman weke yanî hele hele bi van lacên me dîtirê Êzidiya bê vebseda li hezara li Stuttgart deyneke rojekê tiştekî bi yekî ji wan hat ya yekî DAIŞ yek ji wan xetifan îxtîsab kir û kuşt. Tu rakitek nikarê çel ber wî ber wî zilamî ber wê zilamê de son bixwe bîjê ez em miteekidim ke yê DAIŞ wisa lê kîne nakitek vî tiştî ber dest son naxwe. Lazime tiştekî jî re bikin û Elman ji aliyê xwe ve ji me lac a rewş me yanî xaseten ji me yê wisa re texsîr nekir ez nabêjim Elman tiştek ji me re nekiriye. Elman ji aliyê xwe ve texsîr nekir ji me re bes hemeliya min hewl wê derê hebû piştî min zilamê DAIŞ dîtî heyv û nîvekê ez li wê derê me Yanî min zanî ke ez em raqim min ji ber wî û wextê ke sê sal ez raqibandim ekîd va vê her du meha jî wê min raqibîne ka em nêzî Kurd e diçim. Bes weke tiştêke min ji Elmanê divê lazim e tiştekî ji van keç ku jina re bikin ew ê dike heta niha li wê derê û yanî çi ye dora wan zeft bikin nehêlibin hemyela ev ê Evê çê sinî û bikevne nêv wan de evê dike berê bi DAIŞ re û ya evê berda evê dike çûyne Elmanya evê bi Silman dike berdayê çûyne Elmanya. Yek wesa hizir dike Eşwa Xanim ku polîsê Elmanî dixwaze bi tir belgeyan ku baweriya wan bê ew kesê ûn dibînin û nas dikin DAIŞ bûne. Rast e dibîjnem lazim ew tişt ew delîl hebê bes çi yanî kaw cirhet li ba kê wextê yekî DAIŞ bibîne û yê DAIŞ ew keçik li Iraqê îxtîsab kiribê kaw cirhet li ba kê heye teswîreke çi bû yê DAIŞ re bigirê yan teswîreke wê yê DAIŞ bigirê. Baş e jiyan di kampê tu niha li kampê ACI li minteqa Şêxan jiyan li wir çawa ye? Pê de jî yanî seb li ba aîletê xwe me her weke ez ji ber dilê xwe dimişim ser mirtah im bes çi ez îro li xeteriyê de me îro ev der ji Elmanya xetertir e ji min re. Ji ber ke çend dinya xwedê hemû zanê ser li kê derê me û enwanê min zanê karin îvarekê bêne vê derê pêlê berne xêmê me ya tiştekî me bikin. Lazim e yanî bi esra weqt ya hîmayek li ber deriyê me hebe ya guhê henekayî li me bê. Daxwaza te ji kê ye? Ji hikûmeta herêmê ye, hêzên Kurda yên Iraqê yên ci welatek dî? Heke Adî hekan hoş kê dirê ke ji Iraqê be ke ji Kurdistanê be ke ji Elmanya be lazim e yanî hinek hebin hîmaya me bikin guhê wan în me bê cekê ka van her pêşeş roj van her pêşeş me heta cekê min ji Iraqê hemûkê derdikevin yanî lazim e bi esreh weqt em ji Iraqê derkevin em nû newêrin li Iraqê de bimînin û veyna heta nuha ve 3400 Keçik û jin û mêr û û zarokên me hetan hil destê wan de yîne. Mane lazim e dewletek rabê me ve ka zanibin ev xsîrên me hetan hil kê dirê sekinîne ve çar sal e min hîviya wan jî kin. Yanî ez îro çime Elmanya ez bê me xetifandin hî ê êxtalya êxsîrêt xwe nedîtî fereden ji çar ji 3400 yan pêsidî hî 41 ji malan min girtîne pênc biran min xwişkên min û mamên min keç mamên min kur mamên min. Mixabin. Ji bilî Ebû Hemam, DAIŞ'ên dî te dîtina tu nazdikî xelkê Kidirê bûn, te te zanyarî dana polîsan. Belê min gelek nas kir, min Ebû Gufran nas dikir, Ebû Hudeyfe, Ebû Quteybe, Ebû Hilal, Ebû Mûsa, min gelek DAIŞ nas dikirin ku niha min dîtin zê nas kim jî. Tu amade Bes li Elmanya de bê min Ebû Hemam tenê dîtiye. Tu amade yî eger rojekê bikevin ber dadgeha bên girtin tu li pêş wan rawestî û ji bêra wan re bêjî ku wan ew te'del we kiriye. Belê ez hadir Belê ez hadirim û ez xwe ji ber vî tiştî ebed jî na malî ke çendê ez ji Iraqê derketime dewleteke Ewropî ji nuha heta hezar salî dîtirê ez ji vê qediyê ve nabim heta Ebû Hemam negirin heke nuha eyn serê min jî kirin û ser pişta min den ez ji vê qediyê ve nabim we bi sehelî ez terka vê qediyê bidim. Yekî heke wextê ze kiçik hemrên 15 sal ez îxtîsab kirî. Eşwaq Hacî ji kampê Êsya li Herêma Kurdistana Iraqê bi Dengê Amerîka re diaxift. Gelkê spas Eşwaq xanim. Ez jî gelek ji wan memnûn im û xatirê wan.